Salvegera rizgarkirina Kobanê ye. Tabi bi salvegera rizgarkirina Kobanê îro jî bi berxwedaniya heft rojan ku di aliyê Qesed û YPJ'ê de hatiye kirin bi sedan çete DAIŞ'ê ku dixwest xwe zindî bike ji nû de xwe radestî me kirin. Ev jî di encamê berxwedaniyê ku hatiye meşandin bi taybet hêzên YPJ û hêzên Qesedê ku berxwedaniyê meşandin di encamê wê de me sedan çeteyên DAIŞ'ê xwe radestî me kirin. Tevî ev roj roj ji bona me rojekî dîrokî ye bi taybet salvegera rizgarkirina Kobanê bi destgirtina çeteyên DAIŞ'ê em rojekî dîrokî digirin destan. Em vê rojê diyarî tevahî gelan dikin, tevahî netewê ku azadîxwaz dikin ku ji bona azadiyê şer dikin em diyarî wana dikin. Û em vê rojê bi rastî jî ji bona me serkeftinek e û ji bona tevahî gelê cîhanê jî wê bibe serkeftinekî mezin û bibe bingeha berxwedaniyekî dîrokî. Tevî wekî hêzên YPJ em vê rojê bi rastî jî wisa rojekî serkeftî bi taybet ji bona hêzên me em digirin desta. Di dawiyê wê de serkeftinekî Mezin tê destgirtin. Tevî ev jî di daxa Hewêran de bi berxwedaniya heft rojan ku di aliyê Qesede û YPJ'ê de hatiye meşandin, îro çeteyên DAIŞ'ê xwe radestî me kirin. Bi sedan çeteyê DAIŞ'ê ku xwe radestî me kirine, niha jî di bin hêzên di bin kontrolê hêzên Qesede û YPJ'ê de ne û wekî ku dîmen de jî xuya dike bi sedan çete ne xwe radestî me dikin. Tevî ev jî ji bona hêzên me serkeftineke mezin e. Bijî berxwedaniya YPJ'ê.